گوندê Ebûciradê gundekî Kurdî Rojavayê Kurdistanê ser bajarê Dirbêsiyê dikeve 7 kîlometr lê rojhilatê Dirbêsiyeyê. Ser rêya Dirbêsiyê Amûdê. Navê gund li gorî me ji xitiyara dipirsî, yan ka pîrên gund dipirsîn ka çima navê Ebûciradê em hemû Kurdin, çima navê wî ne Kurdî yê, digotin em nizanin. Ji roja me xwe dîtî navê wî Ebûciradê, navê vî gundê Ebûciradê. Lê min ji kesekî ji derva gund bihîst, got ev nav bi xwe navê vî gundî Çiradî ye. Çima bi jê pirsî? Got dibêjin kalek di şevekê de di bihûrî di vî gundî de û çirak li ser ziyareta gund dîtiye û gotî Çiradî, navê wilo bû Çiradî, piştre navê bû teherî bû Ebûciradê. Lê ka çi qasî durist e ev çîroka yan me bihîstiye yan ne durist e, ez vêya nizanim. Girek kevnar li Rojavayê gund heye û wekem bêjin ne mizgeft e bi xwe ciyê olperestiyê yê gelkî kevin ji berî Îslamê ye, jêr dibên ziyaret ew jî li rojhilatî gund e. 28 xaniya malê hene, lê hemû zarokê wan bi jin bûne û bûne xwedîmal, an em karin bêjin gund bûyî du qat ji vê hijmarî û neşteciyê gund jî nêzî 500 kesî aniha çêbûne. Gundekî pir kevne gavaget hindirê gund kolê, yan ji bo heriyê û seyika xaniya tê hestiya tê dibîne, arî pir e, ev tê xuyakirin got gund gelkî hatî ro xwandin û dîsa ava bûye. Berî got em, ez xwe yekî ji gundim, berî got em kesê aniha li gund berî me êlek Kurdî bûn, ji wan re digotin kurima barkirin çûn bihêla Amûdê. Piştî kurima simعêla gund girt û piştî wan gundiyê din hatin û ji vî gundê Ebûciradê gund nîdin jî çêbûne, şax û bax bû. Nifûsa vî gundî bi xwe hin dibêjin 8000 koka, ji ber ku gelek nifûsa wan hin li gundê din, hin çûn Şamê, nifûsa wan koka wan Ebûciradê hin dibe 8000 hin dibe bêtir e, tişkî û li bi hezara ye nifûsa vî gundî. Karê çandiniyê û xwedîkirina ajala yan dewara dikin û gelek xwediyên bawernama di nav wan de hene, çê endezyar, çê parêzer, çê mamoste, çê ênameya macistêr bi wan re amade dikin ji bo doktora. Ev gund gelekî geş e û di buharî de dibe mînabûkekê çawa wilo rûliştî, cilê wê spî û kilîla wê, ji ber got derdora gund hemû dibe şênkayî û gund wilo li cihekî nizm e. Ebûcirad bi xwe dibeşin gundê jêr û gundê jor hene, her du jî xweşikin. Qilaç li derdora wê hemû hene, hemû dibin gul û beybûn û gangulok, wilo pir xweşik dibe. Lê mixabin divê krîza Sûrî de, salê dawî de piştî 2011 de gelek koçberî ji gund çêbû, ana bêtirî nêviyê gundiyan bar kirine, çê ê çûne parêzgehên Sûrî mîna Homs û çê ê çûne Başûrê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê û Ewropa.